Temaşevanên delal roj baş. Li stûdyoyên Dengê Amerîka li Washington em bi rasta xwe bi we re ne. Mêvanê me jî ji dûr hatiye, ji Yunanistanê hatiye, birêz Îbrahîm Mislim, nûnerê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Yunanistanê. Kek Îbrahîm tu bi xêr hatî bernama me. Spas, ez kêfxweş bûm careke din wî dîtim. Gelek spas. Sedema hatina te çi bû? Çend roj in tu li New Yorkê bûyî. Hinek serî de ez dixwazim bo temaşevanên me tu hatina xwe sedema xwe ji me re bêjî. Sebeba serekî civîna Socialist International ku li New Yorkê çêbû di Yeketiya Netewî de û PYD jî wek endamê vê forumê em hazir bûn, yanî min PYD temsîl kir. Ev sedema serekî ji bo ziyareta me Amerîka. Di wir de te gotarek pêşkêş kir gelo mesajê PYD yan jî Kurdên Rojava çi bû? Bi rastî me di wir de pir xebateke berfereh kir û em aktîv bûn. Yek jê me gotin pêş hemû delegatan kir ser navê PYD'ê. Di wê gotinê de me rewşa hîro ku gihîştî Rojava û şoreşa Rojava gihîştî me ji wan re bêli kir. Me alîkariya dostanî ji wan re xwest. Me got werin Rojava binêrin û em werin ba we, hûn dostên me ne, em partiyek in yanî em partiyeke eynî prensîpên ji bo mirovayî û ji bo mafê jinan û mafê wekhevî em diparêzin. Ev tişt ji hemû hîro di Rojhilata Navîn de li Rojava tên dîtin. Geres hûn jî xwedî lê derkevin ku kêmasiyê me jî hene hûn kanin wek heval rexnê me jî bikin di hema ku em rast in jî û mecbûr piştgirî me bigirin. Baş e, piştî Kobanê taybetî li Amerîka em dibînin ku niha Kurd bi başî tên nasîn, rêzek ji Kurdan re heye. Gelo te jî dît, te çavdêrî kir di danûstandinên xwe de yanî Kurd bi awayekî baştir têne nasîn piştî Kobanê? Rast e, ji ber berî Kobanê Amerîkanê bêjî ku Kurd li Amerîka dihatine nasîn bi riya dijminên Kurdan de. Yanî dijminê Kurdan çi li ser Kurdan digotin, Amerîka jî bi wî çavî re li me dinêrî. Lê piştî Kobanê Kurd tê nasîn bi riya Kurdan de. Û îro jî taybetî jî li Rojava yanî Amerîkî li ser erdê ne, li ser axê ne yanî hene darin tên çûnê wan hene û ji hev çûna hatinê me jî çêdibin yanî me hev bi rengekî dîrekt hev nas kir. Wana nas kirin çi Kurd çi ne û xebata Kurda çi ji bo wî hawî jî niha yanî hêdî hêdî dîtina Amerîka li ser Kurdan 80% derece tê guhertin wek çawa dîtina Ewropa hat guhertin. Ewropa niha 100% dîtina xwe ser Kurdan hatiye guhertin. Eynî tişt li Amerîka jî. Ez ê her Amerîka dîsa pirs kim lê dixwazim li ser civîna Sosyalist Internasyonal bimînim, New Yorkê bimînim. Hinek wêne di medyayê de bela dibû ku ji bo taybetî te nameyek pêşkêşî Sekreterê Giştî yê Sosyalist Internasyonal û Luis Ayala û her wiha Yorgo Papandreou Serokê Sosyalist Internasyonal û her wiha bawer dikim hevdîtina te bi Sekreterê nû yê Neteweyên Yekbûyî jî çêbûye Birêz Guterres. Ez hinek dixwazim we danûstandina xwe ji bihevdina xwe ji me re bêjî. Bi rastî ji ber birêza Luis Ayala û birêz Papandreou dostê me ne yanî tekliyê me bi wan re wek PYD yanî teklîne daîm in yanî. Yanî em hev dibîn taybetî jî birêz Papandreou ji ber bîra seroketî Yunanistanê em baş hev nas dikin. Lê hema tiştê girîng çi bû, tiştê nû çi bû yanî û ev jî armanca me bû hazirînê yek ji armanca me yanî me dixwest em ew ê bibînin ku birêz Guterres bibînin. Wek dizanîn birêz Guterres berê serokê Sosyalist International bû yanî hevalê me ye. Fersendeke wisa dosta ji me re hazir kir. Me mektûbek ser navî hevserokiya hevbeş a PYD'ê hazir kiribû. Ew mektûb me dayekê û me bi devkî jî got yanî em piştgiriyê Yeketiya Netewî dixwazin ji bo çareserkirina pirsa Kurd û mesela Rojava û piştgirî ji bo federalî û ew wî pir pozîtîv bû yanî erênî bû. Helwesta wî erênî bû. Bi taybetî hevdîtin pir kêm bû lê hema ez bawer dikim tiştekî girîng bû ji bo me. Bawer dikim mijara Efrînê jî hatiye rojevê. Hinek me dît bo piştgirî bo Efrînê jî hinek endamên civînê konferansê hebûn, pankart radikirin. Rast e. Roja din, roja yekemîn tişta xebat me birêz Guterres re kir û ew kir. Roja duyemîn jî me gîj bo Efrînê ew kir. Him endamên delegetin partiyên din piştgiriya xwe ji bo Efrînê şandan bi rakirina kaxeta ku digotin Turkey Hand Off Efrîn. Stop Turkish Terrorism in Afrin. Partiyên hema hema tevayî partiyê Amerîka Latînî, Delegata Ermînya, Cîgirê Serokê Îştirakî Duwelî, hinek kesayetiyên Amerîkî wek birêz Richard Parker profesorê Unîversîteta Harvardê û her kesî jî û ji xencî wê jî belavoka PYD'ê me li giya bela kir. Yanî hinek însan em wext me re tune ku em xwe pê dînin, wana hatin em dîtin. Baş e helbesta CHP jî dixwazim bizanim. Partiya Opozisyona Tirkiyê CHP gelek car hewl dide ku pêşî li we bigire. Bawer dikim hinek tiştê balkêş jî çêbûye ve carê jî hûn û CHP bi kelekê hev rûniştine. Erê bi rastî yanî tiştekî balkêş bû ku carê yekemîn bû Delegat PYD û CHP kêlekê hev rûniştibû. Yanî me bi xwe bi henekî ji me pirsî me got we çawa kirî va? Got em biguhêrin. Me got na ji me re ferq nake em dixwazin bi hev re bin em dostanî dixwazin. Lê mixabin ewna nehatin rûneniştin bû yani hebûna sedema em şûna xwe jî rûneniştin çûn cihekî din rûniştin û rojek din e civînê jî Yani ew helwesta xwe sar li hember ve domandin her dixwazin dij helwestekî tund li hember ve dimeşin. Tabî. Rabûn roja din şûna xwe guhêrîn lê belengaz bûbûn yanî pir bi rewşa xwe de ketibûn ser partiya xwe digotin ser rewşa ku Erdogan çawa ser wana de tê çiqas endamê wana kirine hepsê çiqas rojnamevan kirine hepsê vê carê yanî ji me re ne vala bûn bi rastî ji xwe re vala bi hev re ketibûn ew jî tiştekî baş e. Carek din bizivirim têkiliya we bi Amerîka re. Di demên dawî de yani tevî ku ji Kobanê heta niha pêwendiyekî xurt ya Kurdên Rojava û Amerîka heye, hinek ew pêwendî di asta siyasî de ne qasî leşkerî bû. Lê di demên dawî de hinek nûnerên we jî diçin tên. Pir cara tên, tu jî cara bawer dikim herî kêm cara duyê yê tên Amerîkayê. Û ew pêwendiyên siyasî li gor te baştir dibin yan ne? Û tu li Washingtonê bername te çi ye? Yanî ji bo me wek PYD û bi taybetî lê rengê giştî ji bo Rojava û şoreşa Rojava yanî ji bo gelê Kurd Amerîka pir girîng e. Yanî Amerîka welatekî serekî di siyaseta dinê de û em dixwazin wek Kurd yanî Amerîka dostê me be. Û em bawer dikin pir prensîpê ortê me û Amerîka de hevbeş hene. Yanî yek ji tiştê em dixwazin mesela sîstema îro ku em ji bo Kurdistanê dixwazin yan ji bo Rojava ji bo Sûriyê dixwazin em sîstemeke federalî wek Amerîka dixwazin. Em tiştekî ji van mafên ku mafê mirovan, mafê însanan, mafên olî, mafên ziman, mafên jinan, xwe mafên xwe naskirin, sîstema federal em ji van tiştana bîtir em naxwazin yanî. Ew jî mafê me, em dixwazin vî tiştî bi Amerîka bidin. Baş e, piştî tu hatî Amerîka dibînî nêrîna te li hember Amerîka guheriye gelo? Yani baştir dibe ku heyet ji Rojava werin vê derê nas bikin sîstemê ku tu behs dikî ku nêzîkî hev in pirtir nas bikin hevdu re bandor bikin. Tabî tabî ev tişt pir girîng e yanî ji her du haliya de girîng e. Lê hema ez bawer dikim bîtir ji halî me de yanî ger em hîn zêdetir herin werin em ez bawer dikim ku Amerîka dostê me ye û em kanibin yanî Amerîka bîtir bi xwe bidine naskirin ji bo ku îro rexnên demokrasî û rexnên ew ê Ji xencî Kurdan kes nemaye yanî. Yanî îro Tirk dixwazin dinê 1500 sal paş de vegerînin. Ereb eynî Erebê Îslamîst şovenîst ew jî eynî tişt wer va dixwazin. Yanî welatekî weke Amerîka ku demokrasî lê heye û mafê mirovan lê kê kê re bidê bistîne. Eynî tişt ji Ewropa re jî. Ez bawer dikim yanî em wek Partiya PYD lê hemû Kurd û siyasetmedarên Kurd gerek vî tiştî baş bidine Amerîka û pê fehmkirin bidin ku hîno rola Kurdan va ye. Rola Kurdan ne bes dixwazin xwe azad bikin, rola Kurdan parastina nerxên mirovatî li Rojhilata Navîn e. Ev jî vê tiştekî ku piştgirî li Amerîka bigire yanî. Û tu vê bingehê dibînî yanî pêşdeçûnek dibînî, dibînî gor cara hatina tê berê û aniha. Pêşdebûneke pir mezin heye yanî û ez bawer dikim roj bi roj berê baştir e yanî û pêşrojê de jî vê hîn pir tiştê rind di ortê û tiştê mezin di ortê gelê Kurd û Amerîka de çêbû. Baş e kekê Baran em gelek spasî te dikin ku tu hatî serdana Dengê Amerîka tu li gel me bûyî û her wiha li mal rûpela me Facebookê jî me bi zindî jî belav kir em spasiya te û spasî temaşevanê xwe dikin. Spas ji we re û spas ji Dengê.